Dihokê endamê berê Parlemana Kurdistanê Yêrwend Yêrwand Emînyan mîvanê min e. Kek Yêrwand bi xêr hatî. Îro Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî saet 8:30 li gel Serokê Herê Serokê Ermînya dicive. Pêwendiya Kurdan û Ermeniyan niha çawa ye û mafên we li Kurdistanê çawa ne? Kek Yêrwand. Taban supas eva ne forsa ewliya ê ku tu dîtî ne dibêjim min Ebû Dhabî jî cenabê Serokê Herêmê û Serokê Ermînya û gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêk ve li Ebû Dhabî jî ê ku du dîtin. Ev care jî forseteka dû ye ê ku du li Davos bînin. Rastî îlaqatê Ermen û Kurdan ne ya nû ke ji tarîxê de ye. Tarîxeka kevn li gel ê ku tu borandîn tarîxeka xirab û tarîxeka baş jî. Elhemdulillah eva baş nûye gelek seytara ji ser tarîxa xirab kirî. Ev rû ke em ermenî şanazî ve dibînîn her du serok pêk ve birîn nexarê çimku ermen li Kurdistanê rêjeka gelek in xastan piştî şerê DAIŞ gelek ji Bexda hatin ji Mîsil hatin hema Mîsil neman hemî hatine li vê minteqê ji Kerkîkê hatin. Hatine Herêma Kurdistanê çi ku cihê aram li minteqa cihê aram li Iraqê Herêma Kurdistanê ye. Bo delîlkirin ev îlaqadên me berî fetrekê her mastirîn kenîsa Ermena li Kurdistanê hate vekirin nehate hate vekirin li Erbîlê piştî hikûmeta Herêma Kurdistanê bûdce bo terxan kiribû hate vekirin çendîn metranê alemê Ermenî hatibûn Muşareke di vê merasîmê de kiribûn. Kek Êrwand, tu hez dikî îro Nêçîrvan Barzanî ji Serokê Ermenistanê Armîn Serkisyan re çi bêje? Ez taban keyf keniya min jî hat û keyfa min jî hat. Ez hez dikim bêjtê em her du her biret êkîn çi miletê Ermen çi miletê Kurd bîn me gelek zilm Çiko me bi zilmeka miştereka heye li ser êko du. Cîran in, bira ne û zil û wek irq jî irqê wa Hindo-Ewropî ye û zimanê wan a heqê wa arî ye ef û zimanê wa Hindo-Ewropî ye. Du netewe nîzîktirîn netewe li gel êko du ev her du netewe ne layê ziman layê irq ve. Bes me'el-esef tarîxê de piçekî ew dî bû. Bes evro ke ez hez kem bêjtê em her du birayet êkîn. Çawa no ke evro evro me perlemanê ermenî yê ermenî li perlemanê Kurdistanê heye. Li Ermînya jî perlemanê kurdî li perlemanê Ermînya heye. Van dî xatibate dîmayekê perleman kotayek da kurda jî li wêrê. Yanî rastî cihê keyfa mirovî tê ev tebadila îlaqata li gelê ku du mirov neşte bijî tebadil ji kevin da gelê ku du hebû. Ez ê fetreya nayê wextî de jî bijim cînosayda ermenan sala 1923 wextê Altanîk paşa hate azakirin. Rîsalek bû, Şêx Ehmed hat û rehmetî Mala Mistefa bi tewar Ermena çûn, ev e tarîx hate secilkirin. Ev îlaqata dîroke ne ya nû ke, dîroka Ermen û Kurd e, dîrokeka kevn e. Rastî berîkê wekî îhtîmal e ne dewlet li gelê ku dû ke wek du kiyan li gelê ku dû pitir keyfa mirovî tê, pitir di încazat çêbin, pitir mirov pê serfiraz e. Çi pêwendî dikarin çêbibin kek Nêrwand? Mesela di navbera Ermenistanê û Kurdistanê de çi di warê bazirganî, çi di warê Aborî yan jî di warê siyasî de pêwendiyeke çawa dikare çêbibe? Xitwayekî ez dibêjim Konsulî Ermînya li Erbîlê bête vekirin, cîm heyva sê dête vekirin, sê buça dête vekirin. Her wisa mekteb eleqata Hikûmeta Herêma Kurdistan û Serokatê Herêmê li Ermînya bête vekirin. Çiko dîv destûrê Iraqê heq hel sefarêt Iraqî li her dewletekê şêt. Mekteba ya Herêma Kurdistan jî bide vekirin, çi mişkîle destûriyên jî nîne. Ev e tebadila bi ewelen hek hatine vekirin ev mekatib e konsule piştîn gidê tîcaret te hebît. Bo zanîn jî nûke pitir 300 talebet kurd li Ermînya dixînin. Wek talebe li kuliya seydelê ne, kuliya tibbê ne, kuliyet îdarê ne. Min berî fetekê konsulê Ermenî li mêvanê min bû, berî sê çar roja mêvanê me bû li Dihukê. Pitir Yanî ew misafirêt Iraqê çi ne Ermînya yanî nisba mezin xelkê Herêma Kurdistanê ne û çi ne wêrê û siyaheteka vebûyîn. Ez ê bi şanazî ve dibînim herçî miletê me xelkê me yê Kurdistanê çi wêrê ew ê ez niyasim li Dihokê de. Keyf zivriye, kesê negotiye ez pê êşayî me, kesê negotiye xedir min hatiye kirin, kesê negot heta min heta nûke gulê nebûye yekî gotî hîleyek min kiriye. Yanî keyfa min li vê tiştî hat, ew ê kurdî çi ew ê lê murtah bû. Ev e delîlê çi ye? Şiûr e. Îhtîmaleke xedir jî lê kiribî bes wek şiûrê wî bo ermena şiûreke paqij e, îhsas nake yanî xubneka lê bû. Çend Ermenî min meraq kir kek Êrwan. Çend em Ermen hatine Zaxo da her Kerem ke bêje. Berî sedsala wextê Ermenî hatine dergehê reîsî teban tirêka Zaxo re deke vebûn. Ew hatine Kurdistanê wextê dewla Osmanî. Kesê negotê tu yê xerîbî. Bilekis kêste minteqa Zaxwe da Ermena gotê çimku Ermen jî yanî zilam bûn xwe sudan sîlah bûn jî wextê hatin bi kêste dawa û ma heta nûke minteqeka Zaxwe bi navê Ermenya minteqa kêste ya û dergeh vekir bo Ermena û çi ca teedayî ez di bo tarîx bêjim li vê Kurdistanê teedayî li Ermena nehatiye kirin wek netewe. Wek milet nehatiye kirin. Çi ne şexsî êk êkê bi qutê êk êkê bê şînît êk êkê ew şekil herî hey beyna kurd û kurd û ereb ereb ev tebîî ye. Bes wek munezem wek miletê ermen min nedîtiye û ez ê şehade dem û em şên dîfaa jî şin lê bikin. Min tenê ji bo zanyariyê dixwazim bizanibim çend ermen li Kurdistanê hene kek Yêrwand? Ermen nûke sê hezara pitir ermen li Kurdistanê hene bo zanîn berî kê nebûn yani hezarek jî yanî nebûn bo ev arama ne ne sê li Iraqê hemiyê teqrîben 10,000 kêmtir in 3000 pitir li Kurdistanê hene. Çend dibistanên we li Bes ermen ez ez dibêjim cenabê serokî jî gotî Hûn mesela kek Êrwand ka ji bo muhîm e zanî tiştê tu dibêjî gelekî girîng e. Mesela hey me destek gundê Hewrisge. Bi ermenî dixwînin? Bi çi zimanî dixwînin li wan dibistanan? Me deste avak me me ermenî dixwînin. Ziman wek zimanê ermenî û dînê ermenî mesîhî bi ermenî tê de xwendin. Wekî dî ji men heş eneşên bijime te kîmya, fîzya, pilo zimanê ermenî ne. Ew bi zimanê kurdî an bi îngilîzî ye. Bes wek ziman zimanê ermenî tê de xwendin û medrese jî bi navê wan ye û bi zimanê ermenî hatiye nivîsandin. Ew piştî ev hikûmeta Herêma Kurdistanê û ev yasayê tana dana bo perwerdê. Zarokên we hemû bi ermenî dizanin kek Êrwand? Pêwendiyên we meselen li gel Ermenistanê hene yan na? Ekîd peywendiyên me gel Ermenistanê gelek baş in. Xastem rêka sefaretê, sefareta Ermenî li Bexda şanazî wextê tê tevirê dê bo hebû vê bêjim wextê hatiye vê rê cenabê kak Ferhadî muhafizê Dihokê gotî hîmayet te nebû em bo te tewfîk in got ne ez ê hatime nav xelkê xwe li Kurdistanê Hemî birayet min in û ev ermenî li vêrê hemî hîmayetê min in û ya aram e min çi hîmayet nevêt û çi protokol min nevêt seyara min li gel bû û ez ew pêk ve bûm bê hîmayet û bê evê dî ev e çi ye xwe hesab kir êkî ji xelkê minteqê çawa dît em ermenî bi şanazî li vêrê ne ewî jî xwe hesab nekir êkî xelkê ermîniya xwe hesab kir ermeniyekê dihûkit minteqê de bê hîmayet û sefîrek hat û çû bilekis bi şanazî ve sefrayî xilas bû gelek keyfa wê û gelek keyfa muhafizî jî pê hat. Yanî cihê şanaziyê ev e. Te behsa aramiya li Kurdistanê kir kek Êrwand Aramê Dîkran hate bîra min ew hunermendê mezin ku bi xwe ermenî bû xizmeteke gelekî mezin ji ziman û çanda kurdî re kir. Gerabêtê Xaçû em ji bîr nakin û gelek kesên din, hunermendên din, dengbêjên din, nivîskarên din ku gelekî behsa Kurdan û Kurdistanê kirine. Zor zor spas Yêrwand Ermîniyan endamê berê Parlemana Kurdistanê ji Duhokê mîvanê min bûyî. Bêje ez dê bêjim. Bêje. Ev Aram Dikranî kirî. Ha? Bêje kerem ke. Ev Aram Dikranî bû strana Kurdî kiriye ez bijim Kurda bi xwe bi xwe nekiriye. Straneke wî hê gelekî nas kiriye. Zimanê Kurdî bi xwe Ermenî ye. Lê zimanê Kurdî zimanê me ye. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Aramê Dikran gotiye û heta niha jî zarok xwe Em birayên hev in, cîranên hev in, dostên hev in. Kek Kêrwan zor zor spas ku tu ji Duhokê mîvanê min bûyî.